Ehmed ew kes e yê ku piraniya jiyê xwe di ber xizmeta gel û welatê xwe de day, di ergê xwe yê pêşmergatiyê de. Lê bo demê du sala ye nexweş ketiye û şiyanên rabînê li ser cihê xwe nînin. Nojdaran jî pê gotiye çareseriya te li Herêma Kurdistanê nîne û ji ber destkurtiya xwe jî şiyanên çûna ji derveyî welatî nînin û xwezyar e çareseriya wî bihête kirin û cardin vegerîte ve li ser ergê xwe yê pêşmergatiyê. Pêşmerge weşa 91 e. Wala du sal e nesax. Dixwaze berpirsekî zengîneke desthilatekî ez kim hevkarîya min bikin. Vîzeke bo emel kim biçim îlaca xwe bikim. Daxwazeke daxwazeke biraderekê dikim. Hevkariya min bikin. Ne me şiyan hene, ne me tiştek heye, ne me êk heye. Çavê malbata Ehmedî li destê cihên şoleje û xêrxwazan e, da ku destê harîkariyê bo dirêj kin, da ku cardin bişêt sereguhiya hevjîn û her pênc zarokên xwe biket. Her me qesta malê me solat kir û meseleyê mazina ka harîkariya me bikin bes vîzekê çi tişt me nebên ji we. Dabên bila bila kesê heta vê gavê xwe lê nekire xudan. Ser hesaba xwe xwedê me yê birî doxtora me gotî bes îlaca wî li vêrê heye bi temama diqetit. Pêşmerge rastiyê teqaet kirî bes heta vê gavkê ratib kê wî tê feqîrî. Ehmedê 46 salî bo demê 29 salan pêşmerge ye û lê beriya du salan nexweş ketiye û ku xudan xêzan e û babê pênc zaroka ye û akinciyê nahiya Batîfa ye. Ku çendîn caran seredana nojdaran kiriye ji bo çareseriyê hem li Herêma Kurdistanê û hem jî li welatên dewrober. Lê nojdaran ne bi dirustî nexweşiya wî zaniye û ne jî çareseriya wî kiriye û bi tenê pê gotiye li derveyî welatî dê çareseriya te hête kirin û ev çende jî di şiyanên wî de nîne. Zêrevan Gulî, Badînan, nahiya Batîfa.